Bi boneya roja zimanê zikmakî li Bakurê Kurdistanê gelek çalakî hatin li darxistin, daxuyanî hatin dayîn û helmet hatin destpêkirin. Di vê mijarê de gelek aliyên siyasî pêşengiya van xebatan kirin. Lê li Bakurê Kurdistanê êdî mijara perwerdeya zimanê Kurdî û xwedîstatîbûna zimanê Kurdî ne tenê mijara qada siyasî ye. Saziyên sivîl jî di vê mijarê de rol dilîzin. Jûra pişesazî û bazirganiyê ya Diyarbekir jî daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî dike. Serokê Jûra Pişesazî û Bazirganiyê ya Diyarbekir Mehmet Qaya dibêje mafê her mirovekiye ku bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê bibîne. û di wê baweriyê de ku di qada bazirganiya navneteweyî de jî bi karanîna zimanê Kurdî pêdiviyeke girîng e. Ana dille konuşmak bir evrensel haktır. Mafê gerdûniyê her zarokekiyek ku bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê bimîne. Me jî wek saziyek sivîl piştgirî da helmetên fêrbûna zimanê Kurdî û perwerdeya bi zimanê zikmakî mixabin hîn jî li pêşiya Kurdî astengî û qedexe hene. Ji bo ku Kurdî bibe zimanê bazarê û xizmetên tenduristiyê bi Kurdî werin dayîn xebatê me hene. Îroj sedî 65 bazirganiya me bi Herêma Kurdistanê re û sedema wê ew e ku çanda ziman û sedema wê ew e ku çand û zimanê me yek e. Em dibînin ku Kurdî di hemû qadên jiyanê de pêdiviyek e. Derbarê mafên nasnameyî de saziyên parastina mafên mirovan dibêjin divê mafê bingehîn bi yasayan werin gerantîkirin ku di sedsala 21 de nenasîna mafê perwerdeya zimanê zikmakî kêmasî û paşvayîneke balkêş e. Ev ziman mafeke. Serokê Wexfa Mafên Mirovan a Şaxa Diyarbekir Murat Aba dibêje divê êdî nêrîna hember Kurdî were guherîn ku Kurdî bo ti kesî û ti aliyan negefe. Türkiye jaliki ve dibe ez devleteki xurtum de gebistî deme li jaliki ve via kabul nake li Avrupa li welatên Avrupa em lê dinêrin bi sê çar zimanan perwerde heye Türkiye via kabul nake divê demil dest via bê kabul kirin bê pejrandin di makezagonên xwe de jî ev nekarê dibistanên taybet dene ev mafeke her zarok gerek via karbe bikarbîne. Saziyên sivîlên Bakurê Kurdistanê piştgiriya xwe bo helmeta fermîbûna zimanê Kurdî jî nîşan didin û bang dikin ku di amadekirina makezagoneke nû de cih bo nasname û perwerdeya Kurdî jî were dayîn û eger di amadekirina makezagonek nû de li saziyên sivîl jî şewr werek kirin ew ê projeyên xwe yên derbarê perwerdeya zimanê Kurdî de pêşkêş bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.